ser me pencên haran ji çar hêlan ve dane hev. Xwînmij in, serjêker û tarîperest. Wargehên wan qesrên li ser hestiyan, keftalefta devê wan. Pênûsên wan jehr e weke zehferan. Li serê me radikin fermanan. Da ku em her û her bikulin, her û her bipêçin birînên hezarê salan. Di destekî wan de benê giyotînê da ser û gowda me ji hev jêkin. Di destê din de firotina tarîtiyeke din a sedsalî. Çi kesên ketî, şerpeze, xweşbîrkirî, sergokirî hebin, datînin ser dezgehên bazareke binê wan xwîn, hawar û qêrîn. Li ser wan firotina tarîtiyê weke hêvî û jîneke hêşîn. Berê tevahî wê kîn û nefret kefa bi devê wan ketî. Tenê û tenê li ser agirekî gur bûyî. Tarîtiya wan çirandî, rûpoşka xwînmijî, serjêker, tarîperestiya wan anî xwar. Me xwe lê girtiye û heta hebe hinaseyek tenê û tenê libek ji toza hestiyan em ê xwe lê bigirin. Ji ber ku tu yî li ser warê tarîtî lê tê ferzkirin her û her roja dihile. Tu yî ji lata lê hatî zincîrkirin bergiriya rûmetê kirî. Tu yî yê kesê ketî, şerpeze, xweşbîrkirî û sergokirî, rakirî û radikî ser piyan. Hêvî tu yî. Tu yî rûmet, nirx tu yî. Li nav dojeh û qirêjiya vê dîroka hermî, pakî û dîroka heqîqetê tu yî. Li dijî aqilê dagirkirî, bîr, hiş, aqilê qewmê deşt û çiyê tu yî. Pêşî tu, paşî tu yî. Dermanê birînê hezarê salan bi derya ramanê azad, quba ji pola a li ser warê ar û rojê tu yî.